Ev xeleka bi sponseriya Elîm Shop. Hevdîtina me bi Şekir Xwedêda re ji aliyê hevkarê min Welîd Îsa ve. Werin em ji nêzîng Şekir Xwedêda nas bikin. Ez bi we re Elhekîm Faris. Nivîsîn û amadekirin Welîd Îsa. Şekir Xwedêda ji dayikbûyê sala 1991 ye. Li Gir'izêr hatiye jiyan. Min xwe nas kir ez hezkiriyê mozîkê me. Bi mezinbûna min re ew hezkirin xurt û mezin bû. Li sala 2012 min kar kir xwe li nav hunerê de nas bikim wek dengbêj. Li sala 2013 heta 2015 min beşdarî li çend aheng û konsera û sê strana de kir li koma çardey tebaxê de wek endamê komê. Piştî fermanê min xwest xwe bitir ava bikim li aliyê hunerê de û xwe zêde bikim. Wek jenîna gîtarê û nivîsîna tekst û hilbesta û danîna awaza. Ji 2015 heta îro 24 stran berhemê xebata min e. Çima êvar wisa sar e? Navizirên bela dil te digerim. Ax gundo, ax gundo. Xemgînî me ji welat bar kir me hêlan heval. Ketin ser rêka qederê hejar û bêhal. Min bi heft hilbestvanên hêjayê re kar kiriye û alîgirên min bûn di van strana de û heta nuha jî. Silav û rêzgirtin û spasiyên bê hempa bi rêya we ji wan re dişînim. Tengezar Şemo Şingalî, Berekat Îsa, Welîd Îsa, Ehmed Şaqûlî, Semîr Şaqûlî û Dexîl Cano. Nêzîka heft strana min dane hunermenda jî ji peyv û awazên xwe û hîş em berdewam in û kar dikin. Belkî karên nû li ber destê me hene ji paşerojê re. Ev du salên min temam bûn ez kar li ser du pertûka dikim, yek stran û ya dî jî hilbesta azad. Lewma hinekî ji strangotinê dûr ketim. Min li bera li sala nû de 2023 stranên nû hebin ji civakê û dost û hevalên xwe re. Huner ji min re hêz e, hezkirina jiyana berxwedanî ye, her tişt e. Huner zimanekî gerdûnî ye. Gel pê têne naskirin û avakirin. Lewma bi huner ez jiyan dikim. Hêvî dikim karên min li xizmeta gel û civaka me de bin û cihê dilxweşiya dostên me bin. Û rojekê heke ne ez jî bim, hinekî dî kî bin bila bibin, karibin bi hunera xwe civaka me bi ronahî ava bikin. Û dest pê kirîne jî gavên baş têne avîtin, karên baş têne encamdan. Hêviya min e mezin e bi nifşê nû û nifşên bên ji me baştir bi zanebûn bi vî karê rabin û li çand û hunera xwe xwedî derkevin. Heta vê dirê em gihane dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke dî bimînin xweş. Hêvîdarim derfet bidî zor bi germî te hem biskim Xem û kovanên dilê jar yek bi yek li ber te birizkim.